Serokê Partiya Yenî Özgür Özel di bernameyeke televizyonê de axivî, Özel ku nirx û armancên partiya xwe a nû bi Kurtî anî ziman û balkişan ser guherîna rêjeya dengan. Bi daxwaza gel got me partiya yenî ku xutbiya xwe red dike û ji hemû bawerî û şêwazên jiyanê re rêzdar e ava kir. Me tawaneke ji sedî bîst û pêncan di CHP de derbas kir, êdî ew girse ji bo min ji sedî pêncî derb yek e. Di heman demê de her wiha Özgür Özel destnîşan kir ku biryara dadgeha bilind çi dibe bila be partî ji vê têgihiştinê re nahêştin û destûr nayedan ku partî bê talankirin. Herî dawî Özelê ku barê rewşa dawî ya beşdarbûnên li partiyê û şaredariyan agahî da û got dusit şaredarî amade ne ku tevlî partiya nû bibin. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün talimatlarıyla